Selamünaleyküm Sayın Başkanım. Selamünaleyküm. Elhamdülillah. Em çawan baş inşallah. Kin bû nimûne me projeyek me hey proje Dostanê Muhammed. Dostanê Muhammed teqrîben yani nefset ye yani nefse şûlê we Evîndar. Ha ya evîndarê dikin. Bû nimûne em ê kitêbê teb'a kin hin jî dikin. Bû nimûne me ber sînemaya hey def we jî hey. Me îmtîhanê dikin nav sîreyê de nav jiyanê pêxember we jî dikin. Me xelkê difirêkin bû emre hin jî wesa dikin. Yani ما فستیڤاڵ ئەدەبی و هونەری و فستیڤاڵ زانستی دکەین یا ناو پرۆژە 10 ساڵە ئەمێ بەردەوام یعنی ساڵە 2008 حتا نوکە هەر ساڵ ما ئیعادەکەین هەر ساڵ ما هەندێک تشتێ جدیدێ دانێ. Ev danasîn wê muhabbet xirabîn ew muhabbet inşallah wê biratî xurt bikin. Ji xwe em birayê hevin, mumin tev birayê hevin. Lê ême hem wek mumin hem jî wek Kurd her çi qasî nome de hebe jî em birayê inşallah ji bo ku vê biratî xurt bikin çûn û hatinê wê bibe wesîla xêrê. Piştî 16 Adarê salvegera qetlîama Helebçe xortê me ku hatin wê derê dîtin ez bawer dikim ev xortê ê Kurdistana Iraq jî ku hatin wê derê wê têkilî û münasebeta navêna û muhabbeta navêna we zêde bike inşallah. Me bi derengî me hev dît hev nas kir. Muhabbeta xwe xurt bikin, biratiya xwe xurt bikin, hij hev bikin û hev bigirin, dest hev bigirin. İnşallah. Ev xortê ku rêyeke musteqîm li ser wî rê dimeşin, sibê ku selahiyet û qewet û hêz ket destê we wê dinya xweştir bibe inşallah. Nifşê ku li pey me de tên, ku em ilmê wan kamil bikin û em tewsiya edaletê bikin, ji xwe re bê alemê tim emrê edaletê bi temamê enbiya kiriye û ew însanê ku li pey rêça we diçin, muheqeq ew emr ji wan re jî li temamê însanê jî. Edalet li her zemînî û her dem li ser her kesî wacib e, li dijî her kesî ku edalet bike. İnşallah ku ew zanabûn piştî ku bi dest xist û ew terbiya İslamî ku standin ji bo ku adil bin, îro ev nexweşî û nakokî û ev şer û pevçînê ku hene tamam ji bê edaletî ye, ji zulmê ye. Hinek însan ku li hinekê dî zulmê dikin, edalet rabî ye, însanê ku li ber vê li dij vê tehemül nakin, radibin şer derdikeve, herb derdikeve, însan tê kuştin, xwîn tê rijandin. Ku edalet tesîs bibe inşallah şertê biratî jî ew. Em hêvîdar in ku ew edalet ne zêde dûr be. Ev îsal ev bernameyê ê weladeta pîroz jî mijar li ser edaletê ye. Mijar li ser edaletê em jî belê. Em bin inşallah ku heq û edalet eger kî em şiyar bûbin, em pê hesiyabin ku em ê li ku derê em ê li edaletê û li heqê bigerin, ne li deriyê Ewropa û ê Amerîka, eger kî em zanibin edalet li ku derê di tarîxa me de, di dîroka me de ye, di siyara Nebî aleyhissalatu vesselam de ye, di İslamê de edalet her İslam her edalet e. Piştî ku me viya fehm kir inşallah em li ciyê rast û em li edaletê digerin em ê zû ke bibînin. Du sal nîv zêdetir Tirkiye dibê bera PKK ji Şengal derkeve. Hikûmeta Herêma Kurdistan dibê bera PKK ji Şengal derkeve. Miletê Şengalê ji PKK nexweş in. PKK bi navê xelaskirina xelkê Şengalê çû kete wê derê li ciyê ku piştî ku kete wê derê wê bi cî bû. Û van îqazê ku gotin ber PKK jî derkeve guh nedayê. Heta biyara du qewmî Tirkiye lê de eger dernekeve wisa dixuya dike wê wê dewam bike. Wê bordiman dewam bike. Eger di însan yan di em çi bêjin grûp eger kî yek ji wan qels be yek ji wan zîf be hêz tune be û bêje ez ê nakokiyê nav xwe yan pirsê xwe ez ê bi hêz ez ê bi çek ez ê çareser bikim tim zerarê dikin. PKK jî çiqas hêz tune be jî li dijî her kesî tiştekî çek destê wî de ye dibe ez ê her meselê ez ê bi çek çareser bikim. Wexta ku her mesele bi çek bê ez ê çareser bikim ca ê yekî jê bi hêztir derkeve wê dieciqîne. Vê car jî li Şengal jî tiştê ku bî ev.